Ji ber êrişên dewleta Tirk ya faşîst û dagirkerên wê weke her carên êrişên hovane anî ser gel û nirxê gel hedef digire û destkeftiyên gel tune dike, dixwaze gelê Kurd qir bike û ev stratejiya bingehîn a dewleta Tirkiyeyê li ser gelê Kurd, herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji ber wê pîvanên exlaqî nirxên civakî nas nake û êrişên ku tîne li ser nirxên pîvanên gel yên jiyanî meneweyî ne tirsa dewleta Tirk a dagirker ji azadiya gelê Kurd re pêvajoya netewa demokratîk e. Vîna gelê Kurd li herêmên parastina medyayî û gerîlayên azadiyê ku derbeyên mezin û giran li artêşa dewleta dagirker bidin û hemû rojev û planên wan ser bin bikin. Ji bo yên ku ji van kevtiyan xilas bikin berê xwe dan Rojavayê Kurdistanê di êrişên ku 24 ê heyî de li ser berhemên gel yên jiyanî weke çapxane, fabrîqeyên xizmetiyên gel, cihên mazotên, cihên kehrebê û her wiha jî cihên xizmeta gel wan hedef digire û êriş dike û li ber çavên hemû hêzên neteweyî hegemonîk her hem jî hêzên herêmî û hem hevkarên dewleta Tirk in ku li ku li ber van êrişên bêdeng dimînin. Di van êrişan de gelek welatiyên Rojavayê Kurdistanê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê di van êrişan de gelek welatiyên Rojavayê Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê şehîd bûne. Di van êrişên hovane de dê kedkarên hunera azad û sînemager li ser çanda xwe berxwedêr mezin bûbû, Mensûr Kirmiyan şehîd bû. Em weke xeta çanda huner û wêjeya şoreşger li ser şopa şehîdên xwe bimeşînin û li ber xwe bidin. Hem bi berhemên xwe û hem jî bi afirandinên hunera şoreşger em ê dijmin hilweşînin û ji cîhanê derxînin holê. Em ê bibin dengê Rêber Apo û rêberê û rengê hunera azad. Banga me bi navê Tevgera Hîlala Zêrîn û bi bîr û bawerî hemû hunermend û nivîskar, rewşenbîr, her kesên azadîxwaz û welatparêz ve rojên rojên dîrokê de piştevaniya gel û gerîlayên xwe bikin, bi têkoşîn û pêşengtiya hunera azad bikin. Li ser esasê şoreşa azadiya gelan em ê têkoşîna xwe berdewam bikin. Em ji malbatê ji malbatên hemû şehîdan re malbatên malbata Mamoste Mensûr Kermiyan re sersaxiyê dixwazin û soza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo didin û azadiya gelan ser bixînin. Tevgera Hîlala Zêrîn Kantona Hesekê siyê meha 12 2023 Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin!